Heya ku ew kesên xayînî ku terka Şengalê kirine û gelê Şengalê di destê hovitiya DAIŞ'ê de hêlanê çûne, kengê wan hesab dîn, hesab dan, wê demê wê dilê dayikê me wê rehet bibe. Li ser wî esasî hûn hemû zanin îro birîna Şengalê, birîna Bakurê Kurdistanê, birîna Rojavayê hemû yek birîn e. Îro însanek di Bakurê Kurdistanê tê girtin em li Çiyayê Şengalê pê diêşin. Hovîtiya ku hate avakirin bi navê Dewleta Îslamî ya faşîst ya mitewehiş, Di berpirsyartiya Erdoganê ku hîro li Bakurê Kurdistanê desthilat kese dayika li dayika dide. Me jî serkeftiya yekemîn a vê dewrê em hevaldaran Hecî dawe dikin. Eymen, êdî yekê wan bide. Silavê bide me jî here dayikê. Aha. Were deqekê neçe. Deqekê neçe. Dê bak. Eger min te ehmeq kir dinya de bû Em yek ji rake aha şêrê ka deqekê hediya xwe jî be. Ha Eymen tê xwe sirê be. Pîroz be. Xelata xwe jî be. Navê min Baran e, Baran Hacî Evdî. Ev cara berî em têne maredekî, ev mared vekirin. Em gelek kêfxweş in ka ev firse dane me, em bêne vê derê û xelk mewhûba me bibîne. Em gelek kêfxweş in û xêrhatina hemû ka dikin û serkeftinê ji hemû ka re û me tiştekî gelekî ewel ba me ake ye ku ha îhtîmamekî tişta me mewhûbên me bike. Tiştê me bike, pirsimên me bike. Gelek kêfxweş im ka ev hatin em dawetî vê çîkê kirin û vê vî me'redî kirin. Xêrha Derwêşim îş dohla me. Spasiya şeva vê têketiyê bo rike dikim. Bi rastî derfetka mezin dane me. Heke mecalê me hebe xwe ê weke min zehvin risma çê bikim bes mecalê me nîne. Heke mecalê me hebe êk êk min se'da me kiriba risma wan bi rastî me lewhê spehîtir çê dikin û risim rism û ew ne hew bes weke lewha û tiştî feniya me'redikî selam ye jî karê selametê jî nêva. Mujtemea Êzdiya de bine şirînê.